Hevseroka Desteya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed peyameke spasiyê ji bo Komîteya Peywendiyên Derve yê Encumena Nûneran ya Amerîka û Senator Lindsey Graham re şand. Îlham di peyama xwe de balê dikişîne ser êrişên li Helebê û hecetên Şamê. Her wiha têkesî li ser hevbeşiya stratejîk li gel Washingtonê jî dike. Daxuyaniya Îlham Ehmed bi vî awayî ye, dibêje, Spas ji bo Komîteya Derve ya Encumena Nûneran ya Amerîka û Senatorê Amerîkî Lindsey Graham ji bo piştgiriya wî ya girîng. Hikûmeta demkî ya Sûriyê ji aliyekî ve daxwaza hilweşandina sîstema me ya parastinê dike, lê di heman demê de jî êrişên hovane û bêrehm li dijî gelê Kurd li Helebê pêk tîne. Em li ser pêbenbûna xwe ya ji bo diyalogê berdewam in, lê nabe veguhestina siyasî ya li Sûriyê li ser hesabê gelê Kurd û kêmneteweyên din be. Ew pêkhateyên ku mil bi mil li gel Amerîka li dijî DAIŞ'ê şer kirin. Peyamên we yên zelal hêviyê didine me ku hevbeşî û fedakariyên me nayêne jibîrkirin. Em pir bi nirx dinirxînin ku hûn di dema herî tarî de li gel hevalbendên xwe radiwestin.